Desteya Siyasî ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo îro civiya. Pêşhateyên dawî û Kongreyê Sûçî di wê civînê de hatin gengeşekirin. Fêsal Yûsif endamê Desteya Siyasî ya Enekesê ji bo ARKê dibêje ta niha tu vexwendin ji bo Enekesê ji bo beşdariyê di Sûçî de nehatiye. Dema derbasbûyî gelek car me rûs dîtin. Heta wextê mutemerê Soçî me wa bi hevdû re dawstan, me got bimnê ususna de mesela çareseriya qediya kurdî divê ser programê wê bê, divê wek pêkhatekî Encûmena Niştîmanî Kurdî her menberek dwelî divê lê hazir bibê. Em çareseriya siyasî re di ewdaa de di hundirê Sûriya de bes ku qirarek dwelî bê. Me wilo ji mofidê rûsî re got li Qamişlo, me wilo li Hewlêrê û cihê dîtirê jî me dengê xwe gihande wan. Em di wî ususî de biryarek me heye ew ê ne mutaarid bê heta bi hebûna me di nav muaredê de. Munaqeşe, me got, ewa jî ew tekîd kir ku ey kongir çêbibê bê Encûmena Niştîmanî Kurdî wê kêm bê. Lê di merahilê dawî de xuya ye ev mesail piştî ev qedayê ku çêbûn di ser seîdê Sûriya timamî xuya ye hinek mesailê wana li ser hat sekinandin. Ew tiştê nerînê me ku me digotin û ewna ne reşbelekê wê ê daxuyaniya wê ya banga wê ya biryarê wê ewa ku divê em nerîn tê de hebin berî ku em herin nav 1400 500 însanî. Me girê da bi ragirtina wa ji biryara do do pênc çar mesela muarada, mesela kesê navdewletî dîtin ew mesela wek xuya ye ne pêk hatîbûn. Heta îro jî vexwestin ji me re nehat. Ê me jî nerîna me ser wî esasî em ê hikim bikin. Encamê vî kongrî ka çi ne bira xizmetê dike ya nake em ê li ser bisekinin û mewqif jî bidin.